Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Ji ekrana Stêrk TV bi bernameyeke taybet em îro bi we re ne. Li tevaya Sûriyeyê û bi taybetî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pêşketin û bûyerên lezgîn çêdibin. Di nava van bûyer û pêşketinan de gelê Kurd bangek kiriye. Ev bang jî banga yekrêziya partî, rêxistin û tevaya hêzên Kurdî ye. Di nava vê bangê de gelek hewldan hatin kirin. Gelek rêxistin, partî û saziyên Kurdî û di nava wan de kesayetên nirxdar jî hewldanên xwe kirin ku bikaribin vê yekrêziyê bi cih bînin. Di nava van kesayetan de jî Şêx Murşid Şêx Meşûqê Xiznewî ye. Îro mêvanê xeleka me an ku bernameya me ya taybet Şêxê me yê hêja ye ku îro mêvanê stûdyoya me ye. Şêx tu bi xêr hatî Rojava beriya her tiştî û tu bi xêr hatî stûdyoya me. Gelek spas bo te, emir dirêj be înşellah. Kêfxweş bûm jî ku ez hatime Rojava û hem jî mêvanê we me di vê bernama taybet de. Sax bin, her hebin. Dîsa jî hûn bi xêr hatin. Ji xwe hûn hatin Rojava, ev îro çend roj e hûn di nava hewldanan de ne. Belê. We xebatek daye meşandin. Armanc jî ji xwe weke em dizanin û gel bi xwe jî dizanê pêkanîna yekrêziya hêzên Kurdî ye da ku di vê pêvajoya heyî de cihê xwe bigirin. Gelo li gor gera we, li gor hevdîtinên ku we kirin, li gor ku we gel dît, rêxistin, partî we hevdîtin bi wan re kirin. Di vir de we zemîneke çawa dît, zemîna ji bo pêkanîna yekrêziyekê we çawa ev dît? Bêguman yanî ji xwe ev mesele te dît ne îro ne yekîtiya me heye yanî ev ne tifaq û ev nakokiyên di nav me de ne îro duho ye yan jî ev 13 14 salên ku derbas bûye. Ev ne bûye wekî taybetîkî di hundir wê Rojava de ji sala 1957 ve yekem partiyê Kurd hate damezrandin û ev nakokî îşê xwe di nav civakê de dike heta vê saniye û vê deqa ku em tê de diaxivin. Lê ewqa salên ku çû me tiştek didît yanî hicetok em dibêjin. Me feşela xwe, neserkeftina xwe me pê ve daleqand, me digot sebebê vê ye. Ew jî hebûna rejîma Be's û rejîma malbata Esed li Sûriyeyê. Zulm û zor û tehde ewe gotanî serê miletê me we bi taybet jî tevgera me siyasî. We hemû hewldanê xwe jî dikirin ku ew tifaq çênebê, ew rêzgirtin neyê wicûdê. Lê demê ku ji heştê mehê ve rejîma Be's ket, ew sistem ber berebat bû, çû, baz dan. Dengên hatine bi guhê milet, Jê re mesajek, peyamek gihandiyê de weke inu ev ne tifaq divê berdewam bê. Ne go wê berdewam bê, niha go berdewam bê normal e. Lê peyama go gihişte milet inu divê ev ne tifaq berdewam bê. Hinganî rastî her kes, milet, kesayentî hemû bi xetera vê gotinê hisan. Ji ber ku me dît demê ku em bi vî rengî hay netifaq bin, em tiştekî di Sûriya nû de bi dest naxin. Û ew hewldanê ku têne kirin ku ew nerêzgirtin hebe yan ew netifaq hebe, ew ne yekîtî hebe, ew hewl in ji qîbelên dijmin ve, ji qîbelên kesên nezan ve, ev yanî husn û zanna ku ez lê bikim zê bêj qismê nezana ye. Ji ber ku ti carî di dîroka miletê Kurd de Neyekbûn nebûwe serkeftin. Hê ji kevin ve, hê ji zemanê Ehmedê Xanê ve, di helbestê xwe de, di dîroka de, di pirtûkên dîrokê de bi dehên şoreşa miletê Kurd kiriye. Hemû şoreşê me jî wextê ku tu dixwînê sebeb û sedemê neserkewtina wê ne, tê bixwînê ku hemû sebebê wê ne, ne ji ber ku wela çekê me kêm bû. Ne ji ber ku wela zilamên Kurd, keçên Kurd, jinên Kurd kêmmêrantî bûn di hemberê dijminê xwe de. Tu vana nabînî. Tê bibînî di kitêbên pirtûkên dîrokê de ku sebeb û sedema sereke ji şikandina hemû şoreşên Kurda he ev ne rêzgirtin e, he ev ne tifaq e, he ev ne yekîtî ye ku di navbeyna civakê de ye. Ji ber ku piştî heştê vê mehê ketina rejîma Be'es, Sûriyakî nû tê nivîsandin. Dîrokekî nû tê nivîsandin ji bo 100 salê ku were ye. Yanî eger ev heyvên gotên ev çend mehên destpêkê de ewa ku destûr wê ête nivîsandin, danûstandin wê ête dekirin, yanî şikl û rengê Sûriya nû ji bo sed salên gorê wê ê xuya kirin. Eger Kurd di vî cihî de di van roja de cihê xwe negirin, ev mesele çû piştî sed salî dî. Ji ber vê yekê hemû kes hewldanê xwe kirin. Tevgera siyasî me dît, teban berî wê jî ew bangexwaz, bangexwaza cenabê General Mezlûm Ebdê bû. Wî yanî dest pê kir. Ew xetera wê nehisa. Ji ber wê yekê daxwaz kir. Dengî me bihîst. Ev her kes daket, her kes dakete meydanê ku xizmeta vê bangê bike, ew bangeke pîroz e bo mesela yekîtiya Kurd. Hinganê me hemû rexngê Kurdî dîtin, tevgera me yê siyasî dîtin. Elhamdulillah hemî jî erênî bûn, hemî jî bo mesela rêzgirtinê, bo mesela çêkirina tifaqekî Kurd, bo mesela yanî nerînekî siyasî hevbeş hebê, çêkirina şandekî yek çûna Şamê heme erênî bûn di wê meselê de. Lê bê goman jî tu bikê û nekê ev qas salên ku derbas bûne gazin hene, hinek pirsgirêk di navbeyna tevgerê de hene, pêwîst e ku lev bicivin û danûstandina bikin û wan pirsgirêkan nav xwe de rakin. We şikir ji Xwedê re em bi dûr de jî bi ser ketin. Hemû aliyên kurdî jî razî bûn, bi taybet biraderên me yên ENKS'ê de, ji ber ku nerîna wan jî erênî bû. We razî bûn jî ku wê vexwestina General Mezlûm Ebdî jî qebûl kirin û ew civîn jî pêk hat. Maye vê yê çi ku karibin wan tiştên ku lev rûniştin ser xatirê tifaqa Kurd, ser xatirê des yek destbûna Kurd, karibin vê cid arê praktîk de hêdî hêdî wan mesela ji nav xwe rakin û karibin wê tifaqa xwe pêş ve bixin. Yanî li gor we hûn dibêjin zemîneke asê heye ku ev yekrêzî çêbibe anha? Bêguman ew zemîn jî milet e. Yanî te dît ev partiyên me siyasî hurmetekî gelkê mezin ji wan re digirin û cihê rêzê ne, cihê qedrê xwe ne. Lê ev milet şer'iyeta xwe ji gel distênê. We gel hazir e, we gel ne ku hazir e, gel bi xeterbûna meselê jî dizanê. Ji ber vê yekê hûn dibînin yanî heta li cadê tişt milet vê tiştî dixwazê. Em îro berî yanî em li gir gêlekê bûn milet hemû li cada ye, li Qamişlo milet li cadê bû. Li kar ji bo xatirê vê xizmeta hana tê kirin. Ji ber wê yekê zemîna wê ne hazir e milet dawa wê dike we milet ew e ê ku wê damin bê. Yanî wê ew ê zorê li tevgera siyasî bike ku bigihine wê armancê. Ji xwe yanî we anî ziman yanî banga gel hat ziman. Demek gel bi giştî dawa yekîtiyê dike. Bêguman. Gelo di vê derê de partî û rêxistinên ku we hevdîtin bi wan re kirin, ewana heyanî kîjan astê amadekariyê xwe pêşkêşî we kirin? Hemû rengê yanî amadekariyê ji dane xuyakirin. Lê wek ku min anî ziman yanî ji ber ku pirsgirêkin hene, ji ber ku tiştin berî niha di navbeyna wan de çêbûne yanî daxwazin yanî hatine kirin. Ew daxwaz jî gelek ji wan daxwaza heq in yanî. Wekî nimûne yanî rastî ev e nuqtekî esasî ye em bêne ziman û stênime ziman û min ji cenabê General jî xwestiye we berî niha jî min di di semînarekê de jî aniye ziman û dîsa van hat tekrar dikim. Meseln yek ji wan daxwazî ye. Girtî hene. Girtiyên siyasî hene. Milet divê dilxweş bibê. Madem em yekîtîkê ava dikin, divê em wan heps û zindana spî bikin. Çênabê, nayê qebûlkirin ku yekî Kurd ji bo xatirê fikr û ramanê xwe di heps û zindanekê de bê. Ew ne ti astî nayê qebûlkirin. Ji ber vê yekê daxwazin hene, daxwaz neheq in. Û di heman weqt de daxwazin hene rastî neheq in û asteng in jî dibine kelem jê pîşiya wê tifaqê de. Hêvîdar im ku tecawuza wa bê kirin lê di heman weqt de ew daxwazin yan jî ew tiştên ku metalî bê heq in jî yanî bêguman wê êne wicûdê bi izna Xwedê. Ji xwe we behsa hevdîtina xwe li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokrat jî kir. Hevdîtina we ya ku pê re we çawa dît? Bi taybet ew xwestekên ku têne kirin hem em bêjin yê gel û civakê ew nameya ku dixwestin bigihînin we raştî hûn çûn gel wana. Ewa çawa pêşwazî kirin, ew hevdîtin hûn çawa dinirxînin? Bêguman te dît wextê ku ew metirsî çêbû. We me şer'iyeta xwe ji gel stand. We ez zan dikim gel hate xuyakirin çawa piştgirtiya vê namê dike yanî di cadê de, li Qamişlo, li Girgêlekê ev mesele heme hate xuyakirin çawa milet piştgirtî dike. Ji ber wê yekê roja ku ez daketime Rojava nefsa rojê de yekser yanî dan û standin me li gel General Mezlûm Ebdê kir we bi sîngekî fira di heman saetê de derî ji me re vekirin û me civîn li gel wîna kir. Bêguman wextê ku ez hatim, ez bi dilekî şikestî hatim yanî. Yanî di metirsiyê de hatim, di icizê de bûm. Yanî min ka ev kar wê bi çi rengî ê kirin, xeterekî mezin pê dihsam. Lê wextê ku ez yekser li li gel General Mezlûm Ebdê ew hevdîtin min kir, rastî bi dilekî xweş ez derketim we bi rehetî. Bêguman ye tê bîra min wextê ku ew civîn ev gotin derbas bû yanî. Min jê re got, min got cenabê General yanî mesela nimûne Te ve xwestinekî li ser mîdya, ser ragihandinê te gotiye bere civaka siyasî Kurd yanî bibine tifaqekî xwe çêkin siyasî rêzgirtina mala Kurd lê hema axiftineke te ser televîzyona gotiye. Di warê praktîkê de, di warê dan û standinê de emelî te tiştek nekiriye yanî nimûne. Te gazname ji te ye, ji te tê xwestin ku zêdeyî gotinekî got ser di ragihandinê de bêjî. Tu rabê dan û standinê bikê, tu telefona bikê, tu nûnerê xwe bişiyênê li dev wan, tu we vexwe veguhesê ku rûnên. Yanî ji min re da xuyakirin ku ew daxwaziya ku me kir di ragihandinê de ne gotinekî ji bo xatirê îlamê bû, ne gotinekî ji bo xatirê hema tenê ragihandinê bû, ew ne gotinekî ceddî bû û ji ber wê yekî ji min re hemî jî da xuyakirin û destnîşan kir çawa dan û standin kiriye bi taybet li gel biraderê me di enekesê de dan û standin kiriye ji bo xatirê ku ceddî di roj, saet, cih heme hatibû destnîşankirin werin kerem kin em rûnin. Di wî wextî de ew çend roj bûn biraderê me enekesê bersiv nedabûn lekin elhemdulillah em ji wê meselê Xilas bûn û ew civîn pêk hat elhemdulillah. Yanî ew kêşeya ku hûn dibêjin derbas bûye yanî ew astengî. Ew ew perde em bêjin ew dîwarê ew ê ku bûbû asteng ku ew hevdîtin çê nebê û di bin çava de levdû meyze bikin spas bo Xwedê Teala ew perde qeta ew dîwar ket. Dimênê çi? Dimênê vêce Piştî vê civînê, ber ku wê danûstandinê bi hev re bikin, nerînê xwe wê ji hev re dine xuyakirin. Aha di wir de civaka me divê herîs bê, taybet gotin niha ji gel re dibêjim. Yanî gelê me divê şiyar bê, divê herîs bê, dexit xilas nebû. Yanî ev mesela ku hevdîtin çêbû bi vî rengî xilas nebû. Hê kar pişiya me gelek e. Ji ber ku dibê ku van rojên ku werê de astengî bêne wicûdê. Gelek kes fitneçî hene dibê ku fitnê bikin. We dibê ku gelek kes xudanê ecindatê derve ne werin nav civaka me, nav tevgera me yê siyasî bi giştî, her du teref yanî axiftina min bi giştî ye yanî. Dibê ku kar bikin ku dilxelandinekê çêkin, dilşikestinekê çêkin, teserûfat ne di ne dirust çêkin ku ew ew hevdîtin yan jî ew dest yanî bîngeha yekîtiyê bê xirakirin, divê miletê me şiyar bê û divê ew dexta hana berdewam bê heta ku ew kaxeza siyasî derkevê û heta ku ew şandekî bi rengê ku miletê Kurd dixwazê bê bê wicûdê. We behsa nêrîna fermandariya Qesedê kir. Gelo di aliyê em bêjin zemîna siyasî, di aliyê partî û rêxistinên siyasî taybet de ewana çiqasî amadekariyê xwe ji bo guhertinê kirine, ji bo helwestê wan î ku her demê li ser ragihandinê bi giştî hevdu tawanbar dikin yan dibêjin nakokiyên me hene. Di vir de ew partî ev ê ku xwedî nakokî bûn, xwedî gazin bûn yan jî ew bi xwe kêmayiyê wa hebûn. Ewana çawa pêşwaziya vê meselê kiriye, heyanî kîjan astê dikarin helwesta xwe biguherin? Behweriya me, hêviya me hê gelek e. Yanî hêvîkî mezin jî em hê tevgera xwe yê siyasî dikin. Ji ber ku yanî dîse jî ew in ê ku me ew destnîşan kirine. Me milet şer'iyet daye van kesa heta niha. Hêvî dikim ku yanî karibin ew yanî haziriyê xwe, nerînê xwe yê erênî dane xuyakirin ku guhertin wê ê kirin yanî bêguman. Taban wextê ku em behsa guhertina dikin kes ji me behsa mesailê yanî fikr û ramanan nake yanî yan jî tenzîmî nake ku wela partî bibine yek yanî em partîkê derxin wela van çend 15 20 partiyê me hene hemike bixinin hindir wê yek partî de bêguman kes behsa vêna nake. Evena tiştekî xaricê yanî însanî tebîetê. tebîeta însanî ye we xaricê tebîeta ku Xwedê Teala xwestiye dij însan re, tebîeta ku yanî sunneta Xwedê Teala di vî kewnî de ew cudabûn di fikr û ramana de heye, ew cudabûn di netewê xelkê de heye, ew cudabûn di olê xelkê de heye, ew cudabûn di ziman û rengê xelkê de heye. Ev na xwestekeke ji xwestekê Xwedê Teala ji di vê dinyayê de da yanî îrada wî tê pê heye, meşîeta wî na pê heye. Xwedê Teala Xwedanê qudretekî mutleq e. Eger xwestibe em tev bibine peyedê kun feyekûn em ê tev bibine peyedê. Xwedê Teala xwestibe ku em tev bibine enekesê kun feyekûn em ê tev bibine enekesê. Lê Xwedê nexwestiye. Îro qe ji musulmana pê ve nînin. Musulman hene, xiristiyan hene, cihû hene, êzîdî hene, zerdiştî hene, mezahib hene. Xwedê ku xwestibe em tev bibine musulman îro heşt milyar însan di dinyayê de, heşt milyar însan kun feyekûn wê bibe musulman. Lê Xwedê nexwestiye. Ayetekî Qur'ana pîroz heye. Yanî vê vê daxwazî yan vê îrade, meşîeta Xwedê Teala dê xuyakirin di vê cudabûna de. Dibê welew şa'a rabbuke eger Xwedê xwestibe, Xwedayê te xwestibe, welew şa'a rabbuke lece'ale ennase ummeten wahide eger Xwedayê te xwestibe wê însan, dinya tev kiriba ji yek rengî, ummetek ba, ji yan ji zimanek ba, yan fikrek ba, yan ramanek ba. Wela yezalûne muxtelîfîne welîzalike xeleqehum ew cudabûn wê berdewam bibê Û ew cudabûn esasek e ji bo wê hatine xulqandin. Demek, wextê ku em behsa rêzgirtinê dikin, behsa tifaqê dikin, behsa piştgirtiyê dikin, bere kes fêm neke ku wela em dixwazin 15 partiyê me ne, 20 partiyê me ne, 40 partiyê me ne werin em bikine du partî, werin em bikine yek partî. Kes me dawa va meselan nake. Em dixwazin ku miletê me daxwaz dike ku tevgera siyasî jê re bidê xuyakirin heqê wî çi ye. Di Sûriya nû de wê bi çi rengî kar bikî? Ez gelek caran niha di nav civata de dibêjim, ez dibê niha ku yek ji min bê sualkirin, ji ber ku ez yanî ez jî yekî Kurd im, ji min bê sualkirin ka hûn gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê ka hûn çi dixwazin? Ez nikarim bersiva yî dim. Ha ez karim bersiva xwe bidim wek murşid, wek însan, wek şexs, wek mirovek. Lê ez nikarim bersiv bidim ka gelê Kurd dê Rojava çi dixwazin. Yek daxwaza serxwebûnê dike, yek daxwaza federaliyetê dike, yek daxwaza hukmekî zatî dike. Hin hene dixwazin dibe pismam ev heme ne lazim e. Bes e ku di destûrê de navê me bê derbaskirin zimanê me azad be tişkî dî pêwîst nake yanî ev ka mesele ne lazim e. Demek em muhtac in tevgera siyasî bi hev re rûnê, danûstandinê bike, ev nerîna ha muwehed bê. Yanî da metalîbê me, daxwaziyên me, da gelê me jî fêm bike, ga gelê me jî em bizanibin ka ev daxwaziyê ku hatine kirin li gorî daxwaziyê milet in, milet bi vî rengî razî ye yan ne razî ye, em zêdeyî vê bixwazin, em kêmî vê bixwazin. Yanî heta niha em nizanim çi dixwazin yanî. Ava niha a sibe Her me cem dostekî ereb, dostekî mesîhî sualekê ji min bike ez nikarim bersiva yî bidim. Ez karim bersiva xwe bidim. Ez ê jê re bêjim wela ez kurd im û kurdistanî me û ez Kurdistana mezin dixwazim. Yew pisma wê bêjî ez temam min ji te fêm kir gel çi dixwazî? Wela ez wê nikarim cewab bidim. Ez bi xwe şexsê xwe nikarim cewab bidim. Ji ber vê yekê pêwîst e wextê ku em dexwa daxwaza tifaqekê dikin, em daxwaza tifaqekî siyasî dikin û bêguman wextê ku ew tifaqa siyasî çêbû ew ê bibe xala me sor, Ku mê ser îş bikin, mê kar bikin, ew şanda ku bê avakirin vêce, wê herê şem wê behsa wê meselê bikê. Wê daxwaziya wê kaxezê bikê. Ev tiştekî sereke ye. Bêguman di heman weqt de jî wextê ku em behsa van mesela dikin, di nerîna min de yanî ez vê ev çend roja ez da vê daxwaziyê ji xelkê dikim yanî ji ber ku yanî tiştin hatine avakirin ji bo xatirê ku ew kaxeza ku bê çêkirin nêzîktirîn weqt de înşeallah. Û em bi wê kaxezê herine Şam. Ji bo parastina wê kaxezê îro tiştin ser rûyê erdê hatine çêkirin, hatine hazirkirin. Du tiştin ji milet re dibêjim ez dibê şiyarî xwe bin bere xetê wey sor bin, biparêzin. Yek jî ev rêveberiya ku me ava kiriye. Duwem ev çekê ku destê me de ye qesed îro. Ev rêberiya ku hatiye avakirin bi xwînekî gelkî giran hatiye avakirin. Kêmasiyê wê hene, bê goman kêmasiyê wê hene. Ne gelkî xweşik e, bê goman ne gelkî xweşik e. Ne li gorî dilê me ye, bê goman ne li gorî dilê miletê Kurd e serê 100%. Lê keko, em werin em ciwantir bikin, werin em xweşiktir bikin, werin em baştir bikin, şiyarî xwe bin, emanet, niha dengê min jî milet dike, emanet, neherivênin. Ku we da erdê we herivan piştî herivandinê hûn nema karin yeke dî ava bikin. A ku heye werin li ser wê ava bikin. Tiştê ku hûn dixwazin werin ser wê ava bikin. Heta carna pêkenokekî me heye di dijwarê me yî musulmantiyê de dibê dibê melakî dostekî wîna hebû digo limêj nedikir. Got jê re şîret dikin ya sofî filan kes çima tu li mêja nakî? Ya got bela xwe veke li mêja sibihî di şeva xwewa şêrîn de ez ê rabim li mêja bikim. Ya got bisekine fitwa wê ne heye li mêja sibihî neke. Tu va hê dî bike, tu va çarê dî bike li mêja sibihî ez iznê didime te. Got rast e? Got temam bike. Şêxekî dî pê hisa xwe aciz kir, çawa te hişt got li mêja sibihî nekê, ma qey ne heram e, qey izn heye? Got keko min çar pê kirin hûn werin yekê pê bikin. Yanî ev nuktekî, pêkenokekî ye civata me tev pê zanê. Keko min çar pê kirin hûn wer wê yeke ha pê bikin. Îro bingehek hatiye avakirin. Ne li gorî dilê we ye, bêguman ne li gorî dilê me ye. Kêmasiyê wê hene, bêguman kêmasiyê wê hene. Lê werin em wêna xweşiktir bikin. Werin em wêna ciwantir bikin. Werin em wêna mestir bikin. Ne ku em biherivînin ev ya yekem. Duwem mewdûê çekê me ye. Mewdûê çek mewdûekî gelkî girîng e ez ser disekinim. Xelkê me belkî guhdar dike ê ku min dişopênin Yanî ê ku min nas dikin, ha ê ku min nas nake bi dengê xwe bi çi diaxivê ber biaxivê. Ê ku min nas dikin, rojekê ji roja min piştgirtiya çekê YPKê nekiriye illa demê ku şerê wê di himberê dijmin de bû. Roja ku berî wî çekî li DAIŞ bû li Kobanê. Roja ku berî wî çekî li Cebhetun Nesra bû Li serê kaniyê. Roja ku berî wî çekî li gel wan kesên ku êrîşî Efrînê kirin bi dil û can her kes zanê yanî dîrok e û arşîf e û youtube heye û facebook heye min piştgirtiya wî çekî kiriye. Rojekê ji roja min piştgirtiya Qesed nekiriye. Eva 80 mehê ve ez dahol û zirnê ji Qesed re lê dixim. Yanî xelkê min belkî dibîne ecêba yî şêx çi diaxivê. Keko ez hêj kereş derdiaxivim. Îro mewdûekî nema dilxweşkirin tê de heye. Ji ber ku îro Sûriye hate guhertin. Ji xwe re li xerîta Sûriye mêze bikin. Kî li Sûriyeyê de heye îro? Îro di Sûriye de sê hêz hene. Hêzek heye xwe gihandiye Şamê, xwe kontrola Şamê dike û hêzek heye haziriya xwe dike şerê Kobanê bike û hêzek heye navê wê Qesed. Qesedê bi kêmasiyê xwe ez wê diparêzim di hemberê we herdu nimûneyê ku hazir in. Çavê we lê ye ew ê Şamê werine vê dirê. Çavê we lê ye ew ê xirab werine Qamişlo hukum bikin. Em ê av û av herin pismam, şiyar in bi xeteriya wê bihsin. Ev rengek. Rengê diduwa ji bo xatirê ew tifaqa ku win bigihînê de. Ew tifaq bê goman wê kes nezane wê herin, wê kes ne cihê hurmetê jî wê herin, bes keko ew zanebûn û ew hurmet jî wextê ku pişta te tazî bê, em wilo bi qamişloka me yî qudûrbekî em dibêjin, wextê ku pişta te tazî bê qîmetê gotina te nîne. Lê demê ku çekê te li tihêla te bê, hêza te û qeweta te yê eskerî di rex te de bê, ew gotina te wê qîmetê wê hebê. Şiyar bin, wî çekê xwe ji destê xwe nebin. Ev tiştekî gelekî girîng e. Ji ber vê yekê ez hişkere dibêjim. Min li camiyê de got, min li Girkê Gelekê got, min li Derbêsiyê got. Ez ê li her derî jî bêjim, şiyarî xwe bin. Ev di xetê we, di xalê we yî sereke ne, ê sor in. Rêveberiya xwe biparêzin, tevl û kêmasiyê wê ne ji bo piştre hûn ava bikin ser. Duwem, quweta xwe yê eskerî biparêzin ji ber ku ew qeweta we yê eskerî qîmet dê gotina we Şamê. Belê Şêx, ji xwe we taybet anî ser bandor û girîngiya hêzên leşkerî û bê çiqasî di şoreşa Rojava de li vê herêma ku aniha em lê dijîn çiqasî parastin kiriye çiqasî nirx parastine. Li vir em bên ser nêrînê ku li beramberî wê tê kirin ji xwe ev ya cihê pirsnîşanê ye. Aniha nêrînê ji aliyê Enekesê ve derketin gotin Yan vê herêmê weke herêmeke dagirkirî bi nav dikin hetê heya vê kêlîkê. Her wiha ev yanî hin ji wana çûn bi HTŞ'ê re rûniştin, Heyet Tehrîr Şam re rûniştin, hin ji wana dixwazin bi rêya Îtîlafê dixwazin van hevdîtina bikin, dixwazin mafê Kurdî bi rêya kesên din bikin. Lê belê li li kêleka Rêveberiya Xweser, li kêleka Qesedê, li kêleka vê herêmê ku herêma wan e, Bi wan re hevdîtin heta anha nekirine. Ji bo vê rewşê hûn çawa dinirxînin? Na ew hevdîtin çêbûn elhamdulillah ew hev em em ji wê em ji wê derbas bûn şikir ji Xweda re. Lê yanî mixabin ew nakokî ew bûn sedemê van her tiştê gote gotin yanî. Bêguman biraderê me yî di hindir wê enekesê de jî ew jî welatparêz in camê re, ew jî herîs in li ser civaka xwe, li ser miletê xwe, ew jî ji bo xatirê netewa xwe, ji bo xatirê doza Kurd, ji bo xatirê pirsa Kurd xizmet û xebata wa heye. Lê ji ber ku fikr û ramanê wana û ê rêveberiyê ji hevdu cuda ne, yan jî xwendina wana ji rewşa bi giştî re cuda ye, yan jî jê zêdetir têkiliyên nav dewletî. Te dît her kesek têkiliyên wa hene. Dibê ew kesên ku piştgirtiya wa dikin di wan têkiliya de ev 14 salê ku hebûn bi vî rengî ji wer dihate gotin. Lê hêviya min ji we ew e ku bizanibin ku ewa dî bi ser neket. Yanî nimûne biraderê me di hin yanî enekesê de di hundir wê îtîlafê de bûn. We di hundir wê îtîlafê de jî ne biçûk bûn. Yanî di dereca herî astê herî bilind de bûn. Yanî cîgerê serokê îtîlafê bûn. We di riya wê qe mensibê herî mezin de di hundir wê îtîlafê de nikarîbûn ne Efrînê û ne Serêkaniyê jî biparêzin ji wan çetên îtîlafê. We nikarîbûn daxuyaniyên ku îtîlaf derdixist dijî Kurda jî wan daxuyanîne jî biseknên Rengê wê na, lefzê wê na ciwantir bikin. Belkî bi dehê cara jî yanî biraderê me di hundir wê enekesê de tebrîra mewqifê xwe dikirin, xîtabatê we ne ku ez ser tişkî bi dizî dibêjim yanî ev axiftinê wan e di di ragihandinê de in wela ew daxuyanî derxistin û bêyî me heyê me jî jê nebû. Yan jî daxuyanî derdiket bi uslûbê dîmoqrat dihate nivîsandin di mehderê de eno enekesê Encûmena Kurdî tehefuzê li ser vê bendê dike lê wê bêyî me derkeve yanî dawî de ji ber ku uslûbê dîmoqrat e. Meqsed ji vê nuqtê eno ev 13 sal win di hundir wê îtîlafê de bûn we tiştek bi ser nexist. Yanî win di cihê herî qewet de bûn we tiştek bi ser nexist. Îro jî win hazir in, bêguman daxuyaniyê we hatibûne xuyakirin û hazir in herine Şam, wate dibêjê li gel wana jî civiyan. Ez bi xwe heyê min ji vê meselê nîne, ji ber ku ez zanim heta niha Colanî pêşwaziya kesî ji wana nekiriye. Heke Hewldanên wan hebûn. Hewldan berdewam in, ez wê dizanim. Hewldan berdewam in, ema hevdîtinekî fermî bi ware nehatiye kirin heta vê saniya ku em diaxivin yanî. Bes hazirî heye û hewldan heye ji qîbelê enekesê ve ku ew hevdîtin bê kirin. Lê mixabin yanî ji vî alî ve dil dilê me têşa yanî yekî wekî Ehmed Şere ku bi eslê xwe Ebû Mihemed El Colanî ye ku berpirsê Cebhetun Nesra ye ku li ser lîsta terorîstê ye ku deh milyon dolar bi ser serî wî û navî wî na hatibû terxandin ku destî wî na bi xwîna Kurda ye demê ku derbasî Serêkaniyê bû di 2012 de îro bi tevgera me siyasî sefhekî nû rûpelekî nû hazir e pêre vekê. Ê pismam no, dost no, heval no, tevl û şaşî û kêmasî û xirabiyê rêveberiyê gelo evna şefaetê nakê ku hûn birayê xwe re jî rûnin? Ji xwe ev e ya ku me têşênê yanî ev gotin teban ne ji biraderê me ye ne kesê tenê re ye. Ji biraderê û partiyê me di hundir wê rêveberiyê de her du jî ev axiftin ji her dikare ye. Yanî di van 13 salên ku derbas bûn dinya tev dane ecêmayî. Heqîqeten em di Ewropa de jiyan dikin û em xelkê dibînin, em siyasîya dibînin, dostên Kurda çêbûne, parlemanî çêbûne, hemî mane ecêmayî ji her du terefa jî emane ji we re bêjim. Ji her du terefa dinya me ya ecêmayî, Kurd çiqa pêşketî ne, Kurd çiqa dikarin xidan û standinê li gel xelkê bikin, Kurd nerînê wa, hişê wa vekiriye, li gel ereba karin dan û standinê bikin, wekî musulmanên taliya dawî de li gel mesîhiya, li gel siryana, li gel cuhuwa, li gel her kesî karin dan û standinê bikin. Lê mixabin nikarin wek di bira re vir rûnin. Yanî eva pirsgirêka me ji xwe di vir de ye. Dinya tev dane ecê mayî ku dikarin xelkê re rûnin, lê nikarîbûn wek di bira jî li ser maseyekê rûnin. Hêviya min ji Xwedê ew e ku înşeallah em yanî eva ku em behs dikin ev tarîxek e berî niha em behs dikin, lê nerînê her dika jî ji bo yanî helwesta kurdî erî yanî nerînê ne erînî bûn we hemî jî xwedanê wê helwestê ne û hêviya me ji Xwedê jî ew e ku ew helwest ji wê bi ser keve înşeallah. Lê bi qeweta kê? Piştî Xwedê Teala bi qeweta gel e. Gel divê li ser darê linga bê û divê qebûl neke. Ev nuqtekî yanî xalekî sereke ye, girîng e. Ji xwe hûn her timî hûn hêviya didin rastî. Ji ber ku gote hêvî qut kê pirsgirêkekî mezin e. Yanî daxwaza lêborîn kir te dixwest pirsekê jî bike, bibhûre. Yanî ev pirsgirêka me Kurd ne îro ye. Eva sedê sala heye ev pirsgirêk serê miletê Kurd tê meşandin. Siyasetên tinebûnê li ser serê milet Kurd tê meşandin. Armanc civakan siyasetên ku têne meşandin bi kuştinê bê, bi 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 lêdanê bê, bi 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 hemû rengê eziyet û îşkencê bê, armanc jî hemû tinebûna miletê Kurd e. Tevlî wê jî miletê Kurd maye û miletê Kurd wê bimênê, miletê Kurd namrê. Sebebê ku miletê Kurd maye û miletê Kurd wê bimêne û miletê Kurd namrê yek tişt e. Di nerîna min de, nizam çi qederî di wir de ez rast im, lê di bahweriya min de, di di nerînê min de yek tişt e ku hiştiye ku heta niha em tune nebin. Hêviya me ye. Ji xwe ew hêvî ya ku me geş dike, ew ya ku me me gur dike, ew hêvî ew e ya ku di dilê me de agirê berxwedanê, agirê tekoşînê her gav di dilê me de gur dike. Ji ber vê yekê yanî biraderên ku li me guhdar dikin, miletê me yê ku li me guhdar dike, çiqa taplo reş bê, Hêviyê qut nekin. Emanet, ti carî hêviyê qut nekin. Bêguman wextê ku ez vê gotinê jî dibêjim, ev na emrek e û ev na daxwazî, ne daxwazî ke, ev emrekî Xwedê Teala ye di Qur'ana pîroz de. Xwedê Teala dibêjê, Înnehu la yey'esu min rewhîllâhi illel qewmul kafirûn. Kes bêhêvî nabe ji rehmeta Xwedê Teala û alîkariya Xwedê Teala illa ew kesê ku bêbawer in. Di eynê weqt de Gandî yanî ew navdarê Hindistanê, Yanî gotinekî wî gelkî ciwan e ez her tim tikrar dikim. We belkî carna birader beya û şêx û tu behsa Gandî dikî keko em wek musulman pirsgirêk mer nîne wextê ku gotinekî ciwan ji devê kê derkevê madem gotin rast e madem gotin ciwan e bere kî bê ew gotin cihê qîmetê xwe ye. Gandî gotinekî wî gelekî ciwan heye dibê eger perê te winda bûn dibê tiştekî te bi qîmet winda bû. Û eger şerefa te winda bû, dibe tiştekî ku nayê tewîdkirin bi pera winda bû. Lê eger te hêviya xwe winda kir, te her tiştê xwe winda kir. Û em jî gerek e wilo bin, her tim hêvîdar bin. Bêguman, hêviyê qut nekin. Gelo di nava van hêviyên ku têne kirin de, anha li gor gera we we kirî û hevdîtinê we li gel van partiyan û dahûrandinê we ji rewşê re, gelo ew hêvî heye ku ev partî û rêxistinên me dev ji berjewendiyên xwe yên kesayetî, yên partîtî berdin û tenê doza kurdî bidin pêşiya xwe? Bêguman, yanî te dît mesela ku berjewendî ev meselekî yanî rastî bi însana teva re derbas dibe. Kes nîne ku huzûzên nefs pê re çênabin. Ev la meselekî wê her tim jî hebe, wê her tim bimêne jî. Welakin tevgera me yê siyasî bi her du terefê xwe ve jî bi her sê terefê ku partiyên hene cer tim mixabin û ez di vir de jî be gedengê min dikin yanî lewborîna xwe ji wan dixwazim. Nuqteyê ku carna bi navê wan neyên ziman em behsa va her du terefên sereke dikin yanî. Lê di dervê wan de jî partî hene yanî. Partiyê tevgera me yê siyasî jî Bêguman wê karibê berjewendiya miletê xwe, daxwaza nasnameya Kurd wê bidê ser pişiya hemû berjewendiyê xwe. Bi hêviya min di wê meselê de xurt e yanî ez dibêjim yanî ez wê hêvîkî baş ji wa dikim. Gelo astengiyên li pêşiya vê dozê çi ne? Yanî ew dîwarên ku li pêşiya wê ne anha li gor we şopandî. Ji xwe we got gelek dîwar rabûn. Lê anha tiştê mayî, astengiyên ku hene. Dijmin tifaqa Kurd, rêzgirtina mala Kurd xeteriyê jê re çêdike. Û mixabin nizam çima wê xeteriyê jî dihisê jî yanî. Lê ew fikrê wî û ramanê wî bi vî rengî ne. Ji ber vê yekê wê bi hemû hewldanê xwe wê bike Di riya ku fitnekê dirust bikê, di riyan ku zilamê xwe bi kar bênê, ku ew ne tifaq herê serî. Ji ber vê yekê kelemên ku di pîşiya wê tifaqê de ne ew in divê gelê me şiyar bê û divê tevgera me siyasî jî şiyar bê ji vê meselê re ku dijmin wê hêzê xwe yê îstixbarat, zilamê xwe, hemû rengê îmkanatê xwe wê bi kar bênê ku kelema û tişta bixê pîşiya vê tifaqê de. Gelek tişt in divê mirov şiyarê wê bê. Zanebûn û zîrekbûna tevgera me yî siyasî bi hemû rengê ku tê de ne, di hêvîkî mîdwa hedeyê wê karibin tecawuza wê bikin. Ji xwe ew mijarê ku we anîn ziman ji xwe aniha li ser erdê dibin jî. Yanî ev mijara şerê taybet û şerê ragihandinê yê reşkirinê ji xwe aniha tê meşandin jî. Gelek kesê ê ku bi qawşe wek rojnamevan di aliyê yanî weke çete dixebitin jî ev jî Te hene. Gelo di vir de banga te ji civakê re çi ye? Yanî gereke çawa bike, çawa li hember vî şerî taybet bisekine? Her wiha ji bo pêkanîna vê dozê gereke çi bike? Berî ku ez wê bangê bikim ez ê ji jê re nimûnekê dime xuyakirin. Di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala behsa vê rolê dike di riya dîktatoriyetê de. Yanî çawa dîktator çê têne çêkirin. Ji ber ku dîktator Di zikê diya xwe dernakeve dîktator yanî ew jî tê weke însanek. Ev nimûne hat Qur'ana pîroz de bi navê Firewn tê xuyakirin. Xwedê Teala dê xuyakirin û Firewn wextê ku ji zikê xwe diya xwe derket ne dîktator bû ew jî zarokî normal wek zarokê Benî Îsraîl. Wextê ku bû gênc dîsa ne dîktator bû gêncekî normal bû. Wextê ku bû padîşahê Misrê dîsa ne dîktator bû lê ew jî wek her kesî berjewendîkî wî heye. Hezkirineke wî heye ku her kes lê guhdar bike, her kes gotina wî qîmet bibe, bibe diktator. Lê nebû ne diktator e. Ji bo ku bibe diktator lazim e milet wî bike diktator. Yanî diktatoriyet di riya milet de ye. Xwest diktatoriyeta xwe bike lê nizanê, nikarê. Milet kom kiriye ji wan re dibêjî yanî em bêjin fetaşa yekem em bi qabil qudûr bekî dibê gelî cemaetê la a'lemu lekum min îlahin xeyrî li gorî zanebûna min miletê min qewmê min li gorî zanebûna min li gorî fikrê min li gorî ramanê min ez Xweda ji we re ji xwe pê ve nabînim. Çima ev gotin got? Ji bo xatirê em dibêjin gavekî vegerê bihêlê. Eger xelk rabin jê re bêjin bê Firewn wela tu em ji te hez dikin, tu padîşahê me yî, tu cihê qedrê xwe yî, tu cihê qîmetê xwe yî. Lê Xweda piçekî fire ye, ev na mezin e. Xwedakî dî heye, Xwedayê me û te ye. Dibê hînganê Firewn wê vegeraba bi gavekê de heya qisûr û efû kirin. Wela min zan dikir ku ez Xwedê me. Bes madam hûn dibêjin Xwedakî dî jî heye, ez jî li gel wa û îmanê bi wî Xwedayî deynim. Lê wextê ku meyze kir civat serê xwe çimand. Textorê wê na, roşenbîrê wê na, siyasetmedarê wê na, şêxê wê na, melayê wê na, cotyarê wê na, hemika serê xwe çimand û xwe bêdeng kirin. Hek, got hezir in. Rabû gotina di wa got, got ana rabbukumul a'la, ne got li gorî zanebûna xwe Xweda ji we re ji min pê ve nîne, na na na, ji xwe Xwedayê herî mezin ez im. Eva ku di riya vê ayeta Quranê de ev nimûne hene, eva ya ku mesajê dibigihên me gel, inu gelê me win xudanê qerarê ne, win xudanê biryarê ne. Tevgera me yê siyasî çiqa qedrê wê heye, çiqa cihê hurmetê ye, çiqa cihê rêzê ye, lê şer'iyeta xwe ji we distênê. Dêmek win xudanê qerarê ne. Dêmek biryar li cem we ye. Tevgera me yê siyasî win in ê ku win dikarin wê bidine pêş, win in jî ê ku win karin wê bidine paş. Şiyar bin, muraqeba wê bikin. Wextê ku we meyze kir, wê bi mesîrê wey sedsalên ku werê de wê bilîzê, win gerek xudanê wê bi helwestê bin, di wecihê wê tevgerê de bisekinin. Di dawiyê de ji xwe em dixwazin balê bikişînin ser axaftineke de Şehîd Şêx Maşûqê Xiznewî dibêje, Dibê kesek bi xêra xwe mafa nadê me, lê Mafê te gerek tu bi darê zorê bistênî. Evena me bêguman me di aliyê yanî parastina çek de me anî ziman. Ji bo xatirê ku xelk nime fêm kirin û qesedê ne lazim e yanî yan jî sîlahê te ne lazim e. Na keko kes mafê te sedaqa gotina Şehîd Şêx Maşûq e. Kes mafê te sedaqa li ser rihê miriyê xwe nadê te. Încex hêza te hebê, încex qeweta te hebê mafê te tê bi darê zorê bistênê. Di vir de min di xutbeyê de înê jî dev gotin gotiye, Şairekî mesîhî heye, bi navê xwe Eş-Şairul Qurewî ye û xelkê me di pirtûkê xwe de di edeb erebî de dixwendin di zimanê erebî de. Yekî mesîhî ye, gotinekî wî gelkî ciwan heye, dibê Îza ma rumte ref'ed-deymi fexuz bi seyfî Muhemmedin weda' Yesû'a. Eger çavê te lê ye, eger tu dixwazî zulmê rakî û tu edaletê bênê meydanê, dibêjê raje şûrê Muhemmed û terka gotinê Îsa bike. Gotinê Îsa çi ne? Gotinê Îsa wextê ku dibêjê eger yekî şeqamek li te kir, wecihê xwe yê dî bidiyê de. Hij hevdû bikin, hij dijminê xwe bikin, ehîbbû e'dâekum, ehîbbû lâ'inîkum. Gotinê Hezretê Îsa ne. Dibe îzâ mâ rumte ref'ed-deymî fexuz bi seyfî Muhemmedin weda' Yesû'a. Eger çavê te lê ye tu zulmê rakê, raje şûrê Muhemmed û terka gotinê Îsa bike. Ehibbû ba'dakum ba'dan we'azme biha zi'ben fema hemetil qetî'a. Gotina Hezretê Îsa jevdû hez bikin, ev gotina hana me kire şîret ji wî gurê ku li devê deriyê pas dora xana pes sekiniye, me jê re got ji gur re me got, Em ehlê hev in, em birayê hev in, em her du mexlûqatê Xwedê ne, em hemî ji hev du hez bikin. Dibê ev gotin qîmet neanî, bihayên wê ne nebû, filsek neanî, hîmayeta pezê me nekir. Ev tiştekî gelekî girîng e ji bo xatirê ku em karibin xwe biparêzin, ji bo xatirê ku em wê kaxeza siyasî di Şamê de em bidine qebûlkirin, hêza te lazim e. Belê ji xwe em jî di wê hêviyê de ne ku ev xebata ku anha tê meşandin û xebata berî wê hatî meşandin ku wê bi ser bikeve. Yanî ji xwe bi hebûna te kesên welatparêz wê ev bi ser bikeve. Di dawiyê de axaftina te ya dawiyê tu çi dibêjî? Miletê me gerek şiyar bê, yanî ku axiftinê xwe li ser hevdu kom bikin. Tiştê ku me biparêzê ew tifaqa me ye, ew helwesta yekîtiyê ye li Şamê. Lê ew helwest jî ji bo xatirê ku qîmet jê re pê girtin, di xalê wey sor şiyarî wê bin emanet, rêveberiya ku we ava kiriye, çekê we ye qesid. Belê ji xwe careke dî em xêrhatina te dikin Rojava, bi hêvî ne ku ev xebat serkeftî bixemilê. Em spasiya te dikin ku we dema xwe jî da me ku hûn hatin stûdyo, dîsa em bêjin ser sera û ser çava hûn hatin. Spas dikim Emre Dirêjbêj. Belê temaşevanên hêja li vê derê jî em digihêjin dawiya bernameya xwe. Bi me re bû Şêx Murşid Maşûq Xiznewî li stûdyoya Stêrk TV bû. Li vê derê jî em xatirê xwe ji we dixwazin hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.